Digel bilindbûna pilên germê rêja karebayê nizm bûye û evê çendê jî welatiyên devera Şêxan dilgiran kirîne û daxwaz dikin bi zîtirîn dem arîşa karebê bihête çareserkirin ku di demekî de behsê dewletbûnê tête kirin. Karebê bi welatiyan kêm bûye û evê çendê jî welatî dilgiran kirîne û her wisa dibêjin ku em berf dewletbûnê ve diçîn û heta niha me arîşa karebê çareser nekiriye. Îro roj pila germê ya gehiştiye 48ê û 49ê û 50ê erê dê ev piçûk ne dê çawa nivin. Yanî heke duhî çî hatba çî fer'ê şêxan geriya be kehreb di te berê xwe dabe li wê ew ê tarî û yadîşek çend piçûk û çend jin û çend ew ê pîremêr û hemû kil şari'a de et rûniştî li ber wê germê. Erê em dê dibêjîn me divê tem bîne dewlet û me em pêş bikevîn alema geştiya 2017 xelkê diçite serbanê heyva heta niho li qeza Şêxan em dibê kehreb. Gelek gelek kehreba nexweş bû yanî berî noka sê saet sê saet bû noka sê saet şik yanî temametî nehête bo me sê saete. Sê saeta kêmtir sê saeta tê û qetebûna ye bi tir çar saeta qeta dibit. Yani ku ez xwe wek misewirekî me min stûdyo heye gelek tesîr wa şolê min kirî. Me hêviya heye rêya qaymeqamî da cihûdêt xwe bi qeweta xwe bi kaçî harîkariya xwe harîkariya xwe dane molida bi keşik. Çengo ez bêjim etelê twanê dibine gelek vê germê de gazeke zêde bide tê tiştekî bide tê qewetekê bide te wan jî de ew şik tewqîta xwe durist kin û tensîqekê beyna kareba hikûmetê biket û kareba xudanê muwelida. Her ji bo arîşa karebê û gazindên welatiyên Şêxan me wekû stafê Badînan sa seredana Rêveberiya Kareba Şêxan kir û Rêveberê Karebê Endezyar Ebeydullah Silêman wesa behsa kêmiya karebê kir û arîşa wê. Dabeşkirina karebê seranserî parêzgeha Dogê destê Rêveberiya Kontrola Kareba Dog da ye. Çend kareb bû bêt ew jî wa karebê dê dabeş kir ser hawelatiya dîp şiyanê dixwe. Ji ber hindê tensîq nayete kirin. Gelek cara dê shutdown çêbin, gelek cara de bi kareb dê kêm bît. Ew neşên wextekî biden mejin filan saetê kareb dê filan saetê kareb dê çît. Kareba Şêxan tenê zêde nabît. Heke zêde bît seranserî Kurdistanê hemî dê zêde bît. Heke kêm jî bît seranserî Kurdistanê hemî dê kêm bît. Çimkî kareba Kurdistanê hemî pêk ve girêdaye û li dîv kontrola merkezî li Hewlêrê ew dite kontrolê parêzgeha ew jî li wê ser dabeş dikin ser Hemî seranserî qezaya û nahiya û gunda û hemî. Di demekî de behsa referandum û dewletbûna Kurdistanê tête kirin. Lê weko xelkê qeza Şêxan didine diyarkirin ku pêtîviya îro arîşên welatiyan bêne çareserkirin beriya her tiştekî. Ji ber ku niha arîşa kehrebê li devera Şêxan ser hildaye bi taybet jî di vî werzê havînê de ku niha pileyên germê bo dereceyên bilind berz bûye. Ekrem Derwêş Kanalê Badînan Sat, Qeza Şêxan.